جای بایرام بوزیل سروکی گشتی پارتیا سوسیالیستا کردستان جا آمده میوان منه هجای بایرام تو بخیراتی کردستان 24 پارتیین کردستانی در حق کارین کمیسیون چه دبیجن سرچاوه من بدلی هوانا بله کمیسیون عالیه حکومت عالیه AKP و MHP ve hat çekirin و آرمانجی هات دیار کرن کو او زمینه یاسایی جبو یکو چک بردن و وگرن ولات یکو به هنجتا پککی در ولاتن وگرن نوا ولات و یکو زندانینه جارجی آزاد ببن دوی چرچوه دا میسیون و کاری و هاتیه سینور کرن ام وک پارتیا سوسیالیستا کردستان چک بردانا PKK گاوکی ارینی دبینن و چک بردانا PKK و مصلحتا ملت کردا بجبر کو حتی انا ضراری که مزندای کردان هم باکور هم باشور هم روجا و هم روجلات لی مسئله چیه دوی جارک اوجبو چک بردان راستی جی گاوین جدی گاوین بربشاو ورن آبیتن کو سری چیا چک بردن بکاربن وگرن کاری سیاست یعنی کاری روزانه اگر دور ده دوی مسئله ده حکومت دولت بریار نه به گاوی برپشاو نبیجه ihtimal heye ku ev pevajo sabote bibe, provoke bibe u ne çeseri yekje problem eve yani dve hükümet zutrin parlamento avul komisyon tabi zutrin çerçevavan yasayan amade bike peşniyar amade bike u peşkeşe parlamento bike ku ev peşniyar bibin yasa vergerin yasa ku cib bibin le dve meselede problem çiye mesele devlet aliye devlet tuhaze beje ku biçekberdana pek ke mesela kur safid be ev şaşi ki mazne ev galatiye ki u ev xuyaye ku eğer nerin ev be helvesta hükümeti ev be ev tevi vate pek ke çekberdele mesela kur ciye xo bibine u ev qayran u programı ku mesela kur derketne ve devam be saruke komisyonu hevdam saruke parlamenta dibêjêt ji heyva dahatî dest bi pêngavên yasayên bu proseyê dikin. Belê yasa tiştê ku ew yasa dibêjin ji bo kesê ku çek berdidin werin welat boy wan e ne ku ji bo safîkirina mesela Kurdê ne ku ji bo çêkirina destûreke nû ye yan jî davînkirina maf û azadiyê miletê Kurdê divê em ê biya zanibin çend caran serokê komisyonê jî rayedarên devletê jî gotin ku nuha rojava me da çêkirina destûrekê nû tune ye mesela ne mesela Kurdê mesela me çekberdana PKK ye ji xwe Tirkiye jî Erdoğan jî Başelî jî vê pêvajoyê wek Tirkiyeya bêteror pênaset dikin îzah dikin belê komisyon divê bikeşî eger çima navê vê komisyonê aştî komisyon çima eger wahaya çima navê vê komisyonê aştî biratî wek hevî û demokrasiya bila navê wê kiriban komisyona bêdenkirina çekan çû zanin belê pêşniyara AKP û MHP ew bûn li ser pêşniyara Demê û CHP ev navlêzê de kirin elbette çekberdan jî dikarê zemîna pêkanîna em bêjin aşîtiyê û demokrasiyek pêk bîne lê divê meselê de îrade hebe yani çekberdan otomatik buxara aşîtiyê nayîne çekberdan buxara otomatik biratiyê nayîne divê ji bo wî jî gav were avêtin ew jî belî ye divê nasnama Kurd were nas kirin zimanê wî were nas kirin qebûl kirin û Kurd bikaribin di axa xwe da xwe bi awekê azad îdare bikin yani wek mafê Tirkan çi heye ew jî bibin xwedî wê mafê ev jî pêdivî hewcedarî bi çêkirina destûrekê nû heye yani ev destûre heyî divê em zanin ku bi tevahî a heta zeyê li dijê Kurd li dijê înkara Kurd hatiye ava kirin yani bi çend yasayan bi çekberdana PKK mesele nayê safî kirin ji xwe ji bo vê yekê ye ku yani ez dixwazim balê bikişin ser noxtekê mihîm
نوها بحثا ختماندنێک تێکردن ji bo pêvajoyê ew jî ji ber sebebê rojavayê çiye mesela rojava Türkiye dibêje SDG jî gere çek berde û em bêjin entegre Şamê bibe pekî Türkiye çira wisa dibêje Türkiye SDG ji bo min xeter e pekî rastî jî SDG boy Türkiye xeter e ne xeter e mesela Türkiye ew e ku eğer Kurdên rojava bibin xwediyê statûyek bigîşin mafê xwe ew ji bo Türkiye Kurdên Türkiye jî bibe numunek tirsa Türkiye ev e û niha eğer xitmandinê jî hebe di pêvajoyê de ne ji ber tiştekê dine ji ber ew siyaseta dijî Kurd ku hîn jî di eqlê dewletê derneketiye ama hêjayê bayram tiştê balkêş ev e ya tiştê balkêş ev e eger em axiftinên nihayên serkirdeyên demê digel destpêka vê proseyê binirxînîn cudahiyekê mezin dibînîn anha qala wêyekê ku mafê hîviyê bû Ucalan bihête vegerandin komisyon Ucalan bibîne Salaheddîn Demirtaş bihê azad kirin zêde behsa mafên bingehînên Kurdan nakin sedem çi ye yani bi rastî jî çekdanan hemberî tenê azadkirina Ucalan û Demirtaş e naxêr mesela Öcalan'ın mesela Demirtaş'ın elbette azadiya girtiyan xalekê mühim e elbette vegera surgunan ji bo welat xalekê girîng e ji xwe eger ev jî nebe wê gavê behşa pêvajoya çekberdanê jî nebe yani bifikirin ev ê serî çiya çekber didin lê nikarin werin welat ew ê çi bikin ew ê carî vegerin çek yani ji bo wî ji bo bêşekirînê divê mutlaka bo vegera ê serî çiya yasa bên durûz kirin evê ku bi hinceta PKK hatine girtin werin berdan yani tu ê serê çiya rêvekî were Tirkiye û ê ku zindanê dane wan ber nedî ev nabe ev navkokî nabe yan jî ê zindana tu berdê evê ku Awropayê sirgûnin tu ji bo vegera wan zemî çênekî ev navkokî ev nabe elbette em dibêjin divê Selahattin jî were berda Selahattin Demirtaş jî yên ku şûna wan de qayîm hatine avêtin tev şaredar werin berdan elbette Öcalan jî were berdan lê mesele car dî dibêjin mesela Öcalan ne mesela Demirtaş ne mesela îrada dewletê ye û mesela Kurd e ama eger îrada dewletê ve tiştekî din jî heye mesela hêjayê boziyel eger mesela dewletê ye pirsa Kurd negire dayî du partan du hizbane çi desthelata çi opozisyona yan jî çi parteke dine mesela Kurd mesela Türkiye ye ev pirsa neyete çareserkirin Türkiye rahat nabe Erdoğan jî dibêjîtin destûrê kudetayê ye divê destûr were guhartin aya destûr tê guhartin dihê hemwarkirin bu hemwarkirina destûrê pirsa Kurd dihête çareserkirin hükümeta Erdoğan bu 24 salê li seriyê her roja ku hatiye ser hüküm heta îro gazin destke ji destûra heyî lê ew destûr hîna ciyê xwe daye tamamên li Tirkiyeyê de hikûmetên sivîl weta tên li ser kar dijî destûra heyî derdkevin lê car jî weta tên li ser hikûm ew destûrê ji bo berjewendiyê xwe bikartînin Adıduan elbette ev qayranên aborî siyasî ahlakî dîplomatîk sedemê wan mesela Kurd e mesela Kurd aynı wextê de mesela Tirkiye lê mixabin ev zihniyeta ku ev se sal e li seriyê maslahetê Tirkan jî nagire berçavê xwe maslahetê çawan ê Kurdan nagire berçavê xwe ê Tirkan jî nagire berçavê xwe ji bo wî halê Tirkan ji halê Kurdan baştir nene em her tim dibêjin nesafîkirina mesela Kurd tenê xesarê ziyanê êşê nade Kurdan aynı wextê de rewşa gelê Tirk jî xirab dike her alî ve û îro Tirkiye û yani Sûriye jî wisa ye Iraq jî wisa ye İran jî wisa ye ev qayranê ku hatiye serê wan belayê ku hatiye serê wan ji vê zihniyeta tund ji vê zihniyeta şivenîst hatiye serê wan mixabin heta ana tevî ku car caran gavên biçûk jî bavêjin lê hîna ew zihniyeta dijê Kurd li ser hikûme û heta ser hikûm be jî ev zihniyet ji xwe giring e hêjayê bayram bi Kurtî ji kerema xwe eger ji min re bêjî tu
ji derencamê karê vê komisyonê bawerî aya bêdengkirina çekan derêxistina hin yasayan derheqî çekdarên PKK dê bibîte bingehê çareserkirina pirsa Kurd li Tirkiye? Bi kurtasî dê memnûn bim? Belê. Ev pêvajo bi keyf û bi daxwaza Bahçeli û Erdogan dest pê nekir. Ji ber rîsk û xeteriya ewlekariya Tirkiye dest pê kir. Yani ji ber şert û mercên rojhilata navîn. Ev bo Tirkiye mecburiyet e, ne terciheke, ne daxwazeke, niyeteke pak e. Yani Türkiye divê vê mesela PKK safî bibe ku xeterê derdora wî zêde nebin. Ev geşedanên rojhilata navî zêdetir em bêje zararê nedin Tirkiye. Ji bo wê yekê bi qenaata min ev pêvajo wê biçe serî. Yani çekberdana PKK wê biçe serî. Ev ji bo Tirkiye jî ferz bûye, ev ji bo PKK jî ferz bûye. Türkiye nikarê êdî em bêjin ev şer û pevçûnê aramiya xwe heta ewlekariya xwe pêk bîne. PKK jî zemîna ku wî ser piyan digirtin êdî nema, İran nema, Esad nema, Hizbullah nema, zemîna ku PKK jî ser piyan digirtin nema. Yani ji bo her du aliyan jî ev pêvajo wê biçe serê. Lê mesele ev e, em elbette piştgiriya vê pêvajo jî dikin. Yani çekberdana PKK dawiyan neşer dikin. Em dibêjin bila ev gav baş e, lê divê ev berdewam be pêvajo û bi perspektîfa çêkirina destûrekê nû dewam bike ku mafê milletê Kurd jî yên rewa di nava xwe da bihewîne. Baş e, gelek spasiya te dikim hêjayê Bayram Bozyal serokê giştiyê pesekê ji Amedê. Tu bi xêr hatî serçavê min.